jinekê ji Rojhilatê Kurdistanê ye. Germahiya axa xwe ya pîroz di hemû taybetmendiyên xwe de dide nîşandan û xwişka xwe tevlî refên azadiyê dibe. Hemû rêwîtiyê xwe di çeperên şer de derbas dike. Bi xwîna te meydan vedibe ji azadiyê re. Te nexwast bila gelê te di bin destê dijmin de bijî. Dewleta dagirker dema êrişê Efrînê dike, tu bi dilsoziya xwe tevlî şer dibî û sonda xwe ya heqîqetê li ser axa pîroz pêk tînî. Ey jina azad, çi qas lêgervan hene bila kom bibin ku bila coş û moralê te de jiyanê nas bikin. Şiyara te bû her tim, şeva reş pêş vedane. Min jî dixwest wek zîlan serê çiyan porê stêrkan şeh bikim. Bipirse ji rojê, dema roj dizê, berfîn dibêje ez divirim. Tu dimeşî ber bi avên zelal ve, weke bûka ser bi xêrî û hêdî hêdî dikevî nav baskê ewran. Hadi باشه باشه برام شوال در باز بر باش در باسته به شریونه کاتو برم درق شریونی شری تبده Tu şervanê rojê, ferhenga mirovatî û nasname hebûnê yî. Di meşa te ya dawî da her gaveke te mizgîniya azadiyê dide. Tirûkeniya te ya germ da reng vedan kulîlk û nêrgizên bûka Kurdistanê. Bi şehadeta te Mezopotamya dayîka mirovatî bûye xwe dîwar û xwe berdaye ser bejnê.